Hevalên hêja wek tê gotin mere tişkî nexe şê xweş xwe neke problem der na problem jî xweş derbas be lê belê mere her tiştî bavî mejiyê xwe û lê bisekin lê bialiqe pir zehmet e. Divê rojekê xortek zarokek tên da kalo divê kalo divê riya te pir dirêj e dibêje wexta tu radizê Tu riya xwe dixe binê leîfê yan ser leîfê? Kalo jî welle heta îro tew min neketî bala min û ez nefikirîm jî. Nizanim. Qey dibi şev dikir rakeve. Kalo tê bîrê riya xwe datînî ser leîfê nabe dixe binî nabe datînî ser nabe dixe binî nabe. Çima ji ber ku hîç werê nefikirî nehatî serê jî û tişkî werê problemek werê tune ye. Lê belê êdî difikiriya jêr dibi problem gelo ez ê çawa bisekinînim çawa bû dikeve heyra wê. Mesele jî ev e, mere mezin neke, serê şê xwe lê nesekine, mere şê xwe de neke problem, tişt nabe derbas be. Lê belê me weke problem li mere disekine, ji mere dibe derd û problem yanî. Vî awî jî derûniya mere, psîkolojiya mere xera dibe. Heta wîdeoke din ê emanetê Xweda bin.